Niha jî me stranekê hûn baş strana guhdar dikin? Baş. Hûn strana guhdar dikin baş? Baş e. Straneke ku gelek caran ji xwe hatiye guhdarkirin em ê ji wir niha pêxin. Piştî ku stran hate vemirandin hûn ê navê hunermend li ser kaxezê deyn. Strana me bera pêkeve. Cejna me ya li 21ê. Ew Newroza bika ciwan. Agirî hilkin serê rêkê. Newroz hat û gul û rîhan. Cejna me ya li 21ê. Ew Newroza bika ciwan. Strana me ev bû, we her du tîman we pirsê xwe danîn yan jî we bersiv danîn. Baş e, kaka xesî. Strana Newroz e ku ji xwe tenê du roj mane ji Newroza me re, Newroza îsal jî em hêvî ne ku Newrozeke xweş û geş di sere me derbas dibe. Em ji xwe Newroza tevahî gelê Kurd em pîroz dikin. Tîma Şehîd Mehmûd dibêje kesê ku ev stran gotiye Navî wî Ayaz Yûsif e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Rast. Tîma Şehîd Bilind jî dibêje kesê ku ev stran istiraye heman bersiv dane dibêje ev jî hunermend Ayaz e. Bersiva wa jî bersiveke rast.